Niha jî dora cotkaran e. Hûn dizanin yani Rojavayê Kurdistanê beşekî Kurdistanê zîraet lê tê çandin. Mesela genim, nîske, cehe, pembûye, kemûne, zeytûnin. Wekî din çi ne? Darên fistiqan in mesela Cemel Kobanî pir darê fistiqan têne çandin. Li aliyê Efrînê darên zeytûnan in. Li aliyê herêma Cizîrê parêzgeha Hesekê pembûye, genim e, ceh e. Li Rojavayê Kurdistanê desteya çandiniyê dest pê kir ku tovê genim li ser cotkaran belav bike, toxim yanî. Nirxê her kîloyek bi 31 sentan e, yanî her tonek bi derdora 310 dolarên Amerîkî. Xirbalkirin û dermankirina her tonekî jî bi 110 dolaran e. Cotkar ji xirbalkirinê baş fêm dikin, belkî her kes nizan be lê bi rastî mesrefekî zêde yanî. Meselen mesrefê her tonek tov Ji xwe re hesab bikin digihê 420 dolarên Amerîkî. Navendên pirkirina tov ên Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê dest bi dabeşkirina tovê genim li ser cotyaran kiriye. Di mijara çandina tov de Endazyarê pisporê çandiniyê Ehmed Bettal ji Tora Medyayî ya Rûdawê re behsa merc û awayê çandiniyê dike. Ajotin, ajotina ewil vê meha ew meha ewila meha niha de mero baş o. Hinek jê najon dimînin heta wextê çandinê ew jî şaştî ke. Ajotin wextê meha niha heta heta meha heta mero biçîne ew ajotin gelkî dirûrî mero zû zû baş o. Asya ino wextê çandinê. Wextê çandinê ji pazdeh meha meha deha meha yazdeh de heta pazdeh meha duwazdeh ev wext gelkî qenc e ji bo genim. Li gorî zanyariyên Saziya Pirkirina Tov wan ji 28 Îlona 2024 an ve ji bo mûsimê sala çandiniyê ya 2024 an 2025 an dest bi dabeşkirina tov kiriye. Her cotyarek dikare heta 5 ton tov werbigire. Nirxê her yek kîlogram tov 31 sent e ku dike 310 dolar ji bo her toneke tov ji bo cotyaran. Bihayê proseya xirbalkirin û dermankirina her tonekê jî gihiştiye 110 dolarî. Têçûya her toneke tov dike 420 dolar, lê ew bi nirxê 225 dolaran difiroşin cotyar. Bi vê yekê jî saziya pirkirina tov 195 dolaran li ser her toneke tov ziyanê dibîne. Nirxê her toneke peyna organîk jî 140 dolar e. 15 Îlona 2024 an werzê çandiniyê dest pê kiriye. Li gorî zanyariyên Şarezayê çandiniyê Ehmed Bettal, tevî danîna tov jî pêwîstî bi peynê ango semadê heye. Lê ji ber buhabûna peynê gelek cotyar zeviyên xwe bê peyn diçînin. Mewdu'ê semadê jî semad di nav mero semad dike genim yek jê ê azot e, yûrya jê re dibêjin û yek jê ê fosfor e amê jê re bê turab e. Ê avî 30 kîlo ê yûrya dixinê dolim de 10 kîlo berî çandinê. 10 kîlo wextê buharê û 10 kîlo ewila berî simbil bigire. Û a turabî ew a fosforî dor 13 kîloa dixinê ê avê ew giş berî çandiniyê. Ê be jî dor ê be jî 15 kîloa 20 kîloa ê azotî dixinê ewaya nêvî 10 kîlo berî çandiyê û 10 kîlo wextê buharê dixinê. Û ê semada A fosforî dor 8 kîlo ew giş berî çandinî. Desteya Çandinî û Avdaniyê ya Rêveberiya Xweser 26 Tebaxa 2024 an biryar dabû ku tovê genim bi xorayî ango bê beramber li ser wan cotyaran bê dabeşkirin ku bi sedema şewatan di mûsimê borî de ziyan gihişte berhemên wan. Li gorî Desteya Çandiniyê ya Rêveberiya Xweser, Wan îsal 766 hezar ton genim bi bihayê yek kîlogram genim bi 31 sentan ji cotyaran wergirtibû. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.